Li gorî dawîtirîn amarên netewên yekgirtî, hejmara penaberên Sûrî yên li Iraq û Herêma Kurdistanê gihiştiye 552,000 û 526 kesî. Komîsyara Bilind ya Netewên Yekgirtî ya taybet bi karûbarên penaberan dawîn amar derbarê hejmara penaberên Sûrî yên li Iraq û Herêma Kurdistanê belav kiriye. Ew amar jî dirêkefta 31 meha 12 ji sala 2018 de wiha hatiye dabeşkirin. Li parêzgeha Hewlêrê 128,000 û 675 penaber hene. 98 û 339 li nava bajarê Hewlêrê dijîn. 11,608 penaber li kampa Dareşkiranê dimînin. 8,006 penaber li kampa Qoşteba dimînin. 7,735 penaber li kampa Kewergoskê dimînin. 10,861 penaber li kampa Basirma dimînin. Li parêzgeha Duhokê 88,000 û 503 penaber hene. 34,101 penaber li nava bajarê Duhokê dimînin. 33,933 penaber li kampa Domîzyek dimînin. 10,409 penaber li kampa Domîzdo dimînin. 8,688 penaber li kampa Guelan dimînin. 1,111 penaber li kampa Akrê dimînin. Li parêzgeha Slîmaniyê 32,151 penaberê Sûrî hene. 33,099 penaber li nava bajarê Slîmaniyê dimînin. 9,052 penaber li kampa Erbet dimînin. Li navçeyên cuda cuda yên Iraqê ango derveyê Herêma Kurdistanê tenê 2,106 penaberê Sûrî hene. Li gorî Komîsyara Netewên Yekgirtî ku 99 ji sedê ji penaberên Sûrî yên li Iraqê li navçeyên Herêma Kurdistanê dimînin. Her wiha 63 ji sedê ji penaberên Sûrî yên li Iraq û Herêma Kurdistanê derveyê kampan dimînin. Li Herêma Kurdistanê jî 9 kamp ji bo penaberê Sûrî hene. Ku 93,709 penaber li wan 9 kampan de dimînin.